Boçî karta dengdanê ji mamosta û fermanberan hatiye xwestin? Di çend rojên derbasbûyî de bihaneya birêvebirina rêkarên projeyê Hejmara Min û belavkirina parçezeviya û çend mameleyên dîtir, karta dengdanê ji mamosta û fermanberan hatiye xwestin. Ta wî radeyê mûçeyê beşeka fermanberan hatiye ragirtin heta ku kartên xwe yên dengdanê berhev dikin. Ev e geleka cihê xudan e bo rastî. Ev daxwazkirina karta dengdanê û bo bo hejmarî min geleka jêk dîr e. Hejmarî min meseleka hîsabî ye. Ya girêdaye bi hîsabata ve. Û baş e karta dengdanê çi eleqet pê ve? Komîsyona Bala Iraqê gotî me çi tişt wisa enî me negotiye ku karta dengdanê bête wergirtin ji fermanbera bo bo vê meselê. Hejmarî min Hîsabat in, maaş e, mûçeyê ve girêde. Baş e karta dengdanê çi eleqet pê ve? Em gelek pê nexweş bûn rastî. Yanî bes îhtîmal e me got bayê em nadeyne ve çi dibît yanî bijte min ez maaşê te nedeme ve muamelê te birêve nabim yanî desthala te û ev e mana hindê ye ku hizbê mayê xwe yê dam û dezgehê hikûmî kirî. Yanî dam û dezgehê hikûmî bîye dam û dezgehê hizbî. Çavdêrekê siyasî jî dibêjît desthilata Badînan bi rengekê wesa lawaz bûye ku her çi rêkeka neyasayî û neşer'î heye digirîte ber ji pêxemetirsandina dengderan. Lê pêtiviye texa mamosta û fermanberan ji van pîlanên desthilatê mezintir bin û teslîmî fişarên wan yên derûnî nebin. Hêvîdarên ji hemî hewlatiyan, bi taybetî fermanberan, evê karta xwe ya dengdanê teslîmî çi ciheta nekin. Çunku karta dengdanê ya taybet e bi te ve û bi taybet e bi wê rojê ve roja dengdanê bi tenê. Berê nûkê eger bîra xelkê bêtin çûne malê te alemê gotê dê eger hîn dengê xwe nedene me bi erzaqê ew te birîn. Vê govê qenaeta ku bo xelkê çêbû ku erzaq birîn direw bû. Nûkeyê çi diketin yê şerekê derûnî, herbeka nefsî digel van hewlatiya, evan fermanbera diketin bi çi layekê ve, bi vî layê ve ku bêjtin berê hîn meaşê xwe, mûçeyê xwe werbigirin, eger hîn kartê xwe deyndanê neyînin em mûçeyê xwe nedeyne hewa. Cihê daxwe esafê ye. Du heyva mûçeyê wan nayêtin yê şerekê derûnî de beramber xêzanê xwe, kes û karê xwe, dikana, marketa Ser hindê re piştî hingî piştî du heyva yê berê xwe datê ev fermangehe ya ya desthilat ya îazê datê ev vê kartê jê werbigire eger jê wernegirî maaşê we nedeye. El dûr vî babetî me peywendî bi nivîsîngeha Duhok ya Komîsyona Hilbijartinên Iraqê kir, lê amade nebûn çi daxuyaniyan bidin. Ji bilî hewlên berdewam yên parta desthilatdar ji bo paşêxistin û encamnedana hilbijartinên Parlemanê Kurdistanê, hevdem ka li ser layenê derûniyê hevwelatiyan diket û bi rêya daxwazkirina karta dengdanê tirseka pêşwexte bo dengderan dirust diket. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.